Cotkarên Mêrdînê divê warê çandiniya organîk û bikaranîna tecîzatên nû da an jî teknolojiya nû da bên perwerdekirin. Bisaya kursa navenda sepandina çandiniya ekolojîk wê bi hezaran cotkar li navçeya Mehsertê dersên teorîk û pratik bibînin. Cotkarên Mêrdînî hinî çandiniya organîk dibin. Li Mêrdînê ji bo perwerdeya cotkarên bajêr projeyeke girînghat amade kirin. Di çarçoveya projeyê de cotkar ve duwarê çandiniya organîk û bikaranîna cihaz û tecîzatên nû de perwerde bibin. Armanca me ser vê derê em tekniyên nû, nebatên nû li vê derê yetiştirmiş bikin û çiftçiya bînin vê derê li ser vana eğitimê bidin wan. Perwerde ve li navçeya Mehsertê li navenda sepanên çandiniya ekolojîk bêdayîn. Qaymeqamî, şaredarî, müdiriya çandiniya navçeyê û îdareya Gabê ji piştgiriyê didin projeyê. Cotkarên Mêrdînî ve li ser 44 merdî dersên teorîk û pratik bidin. Pisporên çandiniye ve têkevin dersan û cotkaran perwerde bikin. Di çarçoveya projeyê de ji çêkirina bostanên sebze û fêkiyan heya bikaranîna gübreya kîmyevî, ji bikaranîna dermanên ziraî heya avdaniyê ji bo hilberî negebaş ve gelek ders bên dayîn. Çiftçilerimizle birlikte burada çiftçilerimiz bunları Her wiha wê dersên bikaranîna cihaz û makineyên nû yên çandiniyê ji bên dayîn. Em hem li ser van makina ve çavê kar anîn em bi cotkariyar ve eğitim avê bidin û him jî bi bedelek pir erzan em bidin çiftçiya ji bo ku çiftçî jî ji xwe re îstîfade bikin. Çavlerên piştî perwerdeyê li temamê Mêrdînê çandiniyeka organîk û ekolojîk bêkirin.